Ev demeke li cadayên Efrînê hêzeke nû bi navê Hêza Parastina Civakî tê dîtin. Ev hêz ji welatiyên sivîl ku dixwazin parastina malbat û taxên xwe bikin pêk tê û tenê di nav civakê de kar dikin. Li ser kar û barê vê hêzê endamê Rêveberiya Perwerda Civakî Mamoste Roza ji Dengê Amerîka re dibêje. Armancê me ne çek tenê çima ji ber ku yanî heger ku fikrekî rast nebe dê wê çekê jî bi rengekî rast bi kar neyne. Ji bo wê jî armancê me li ser vî esasî ku em bikaribin hevalê xwe hazir bikin, perwerde bikin, civaka xwe zane bikin û em di her kesî de di nava civakê de exlaqekî, hişmendiyekî parastinê ava bikin. Yanî ji zarokekî ku heft salî dema ku bîr dibe hetanî îxtiyarekî 70 salî jî îhtiyacî wî parastinê heye. Çima? Çimkî şert û zerfê welatê me de şert û zerfê welatê me cuda ne yanî. Mesela bêjin yanî di welatê me de temam qanûnên şer jî hene ema qanûnên ku exlaqê şer qet nas nake gelê me pê re rû bi rû dimîne yanî. Mesela quweta YPG jî heye, quweta asayîşê jî heye, quwetê mesela eskerên yê nîzamî jî hene. Bes li kêleka wê gerek dike ku civak jî xwe biparêze. Çima? Çimkî êrîşê bi ser civaka me de tê. Mesela bêjin di welatê me de jin jî tên qetilkirin. Ev hêz li gorî pêwistiya civakê kar dikin û parastinê mîna mafekî mirovahî û erkekî netewî dibînin. Û li gorî derfeta malbeta xwe alîkariya hêzên heyî dikin. Bi xwe hêzekî civakî ye. Yanî em ço binifxînin di vê ewê de em parastina taxa xwe dikin ji bo tiştin texrîb jî hebin yanî em çareser dikin di vê ewê de jî. Wek ew jî yanî tensîqê di me zêde zêde bi asayîşê re jî hebin. Bi hevalê di me di re jî hene. Em vî karî dikin ji bo dafekî wetanî yanî ji bo dafekî wetanparêzî em tê de jiyan bikin. Li gorî berpirsên Hêza Parastina Civakî, ev hêz li gorî xwesteka civakê hate çêkirin, bi taybet piştî komkujiya Kobanê. Welatiyên sivîl, jin û mêr yên ku dixwazin parastina taxên xwe bikin û alîkariya YPG û asayîşê bikin di rewşên awerte de û nikarin malbetên xwe bihêlin, tevlî vê hêzê dibin. طب اسايشي ناب انا ازلكم زاروكي ما انا السنه ووضعي ما سمحناكي بس از كتمي لانه معناها از اجي وك هزك اسايش ازي يعني ملاتي خبا بارزم زيد كيجي مره يعني زيره لانه السلاح حظكم واد خازم حرجنك مثلا هي قواتي خابي وإرادة خابي تساوي تب زيد باكي به. Hêza Parastina Civakî di hundir hefteyekê de çalakiyên civakî, siyasî, fikrî, sporî dibînin. Her wiha bikaranîna çekên xweserî nas dikin. Piştre vedigerin malên xwe û li gorî rewşa herêmê karê xwe berdewam dikin. Lê ji bo tevilheviyan amade ne ku çeka xwe rakin û parastina taxên xwe bikin. Ji bo parastinê milet, ji bo parastinê taxê xwe piştî yanî em بعدي asayîşê û بعدي ممنوع em nikarin yanî me xişkê xwe berdana me mala xwe berda wî me teva parastinê bû. Di rewşên awarte de û tevilheviyên şer, pêwîstî bi hêzeke parastina taxan heye. Ji ber wê yekê Hêza Parastina Civakî HPJ hat avakirin. Emîna Misto, Dengê Amerîka, Efrîn.